Gelek cara mirov şîrîniya welatê xwe, kulturê welatê xwe, qedr û qîmetê welatê xwe nizanît. Heta tu neçî tamkê xerîbiyê dêş nîzanî ka welatê mirovî çend û çendî şirîn e. Dayê welat şîrîn e. Ger bi mirat nekin pê. Em Kurd bi xwe ji wan kesayî ne gelek bi kulturê xwe ve, bi mêjûya xwe ve, bi axa xwe ve têne girêdan. Me mirad bi rojekê em we bibînîn. Hûn gelek bi xêr hatin. Halo! Lolo lolo! War bike gelek min keyf xweştir e. Li vêrê li Ewropa pêk ve jiyan nîne. Hemî ca ji eyalê êkê ma. Em hemî jî wekî aîlekê ne. Merhaba qaneh diketin û dê eva te hevî digot sobayna dizmanê çi. Bi rehma dê birin. Birêz jî. Bînerê têja û xweş TV di bernameyê li dora wê de pêşkêş kirin. Hatina me hemiya belkî bi Ewropa hatina xelkî hemiya dirist nebû. Gelek ji me Kurdan derbeder bûn û ketine van kolanên Ewropa. Yê hatî ji ber jiyanê, wî hatî jiyana xwe xweştir lê biket, an jî yê hejar bû, an jî diviya jiyana wî xweştir lê bihêt. Bajarek he bêjne bajarê Heidelberg. Ev bajarê henê min çi bajar wekî vî bajarî bo tifaqê di nav hemî Kurda de nedîtiye. Ev bajarê henê Kurdê tu wê gelek gelek tifaq in. Kak Berevan êk ji rêber û kesên gelekên berniyas in vî bajêriye di nava Kurdan de. Lema dema me qesta vî bajêrê kirî hem miya gotî em heskenî biçine dev Berevanê kesekê gelekê hêja bo Kurdîniyê bo welatê xwe jî yê pêgotiye kesê destî wî negirtiye. Teb'en gelek xweş e hinde cara li Ewropa Berevan mirov tiştên Kurdî nabînî gelek gelek ya bi zehmet e û yekem restorant te dibînin bo nimûne nanê gîjnî çêdikin tişta spêdê bo nimûne tehîna aha tehîna Kurdistanê gelek tiştê hên tiferin bes em bara gelek bi zehmet dibînin. Tiştê me yê Kurdî em merûf e met'ema me li bajarê Heidelbergê yanî mişteriyê me jî hemî new in bara bitir Elman in. Kurdê me jî her yê bi nav guldengê nav met'em Erbîl bûy qesta me dikin. Hemî new'ê corê nanî me yê teyn û xwarinê me jî xir kurdî ne û sinif jî ew dî me jî kurdî ye. Gelek baş e. Stylê restoranta wan gelek ciwan kurdî hatiye çêkirin. Keyfa me gelek hatiye tu hindê tiştên gelek girîng ê me kurda dil vî cihî bînî. Ev nanê gijnî şema wekî yê me ye yanî. Enê her kurd va çêdikin hindekê dî hene we elimandî. Hema teqrîben ew ê karmendê me em hemî birayîn em hemî karmendîn hemî jî ew xelkê me yê Dihokê ne û Zaxo ne û Kurdên me yê Rojava, Rojhelat û Bakurê jî ew jî li dev me kar dikin û rizqê hemî ya pêk ve têtin û met'ema me jî merûf e yanî ser paqijiyê ser bo hemî corê dixwarina me yê heyn. Me digotin eva dorik dorik eve dorkin ez qurban ha. Paravan Kanîkî her kesekê hatiye vî bajêrî de harîkarî û piştevanî kiriye û herdem dibêjî dijî. Gotî her kurdekê me li vêrê pêngaveka baş bavêt em hemî piştevanî. Wellahî çi bêjime te yanî harîkariya we û hevalîniya we û kes û kara yanî gelek em pê xweşhal în. Gelek spas bo te. Berevan da bîner jî bizanin em çend piyaseyê bikin wisa bîner jî bizanin em li kîj bajêrî ne ev bajêre dikevte kî de Almanya. Ev bajêre cinûb e, Heidelberg, nêzîkî metarê Frankfurt e. Em ev e tabi'ê Stuttgart e. Eynî em dî nînê ji Swîsra. Na, du saet û nîva tu yê li Zîroxê. Bajêrê me yanî niza merûf e yanî ez dibêjim melîkê Elmanya ev bajêre hilbijart bû. Yanî li vî bajêrê dijiya. Bajarê me gelekî xweş e. Bi sodfe em hatîn em wêne li vêre. Û xelkê me jî gelekî baş e. Baş e da bînert me bigehin. Bînert ja xweş TV Kurd li her hindek welatan şiweyekî jiyana xwe dibene serî. Hindek welata dê çî Kurd e cîranê wî ew xwe jî Kurd e têkeyleyê ku dû nakin. Ev bajêre Kurdîniya wan gelek şêweyekê ciwan, gelek heşê ku dû dikin, gelek tifaq in, hemî Kurdên her çar parçeyê ku dû niyasin. Ev e bo çi zivirîtin? Rojane heke em ê ku dû nebînîn hewiya me nayêtin. Yanî ez gelek û gelek hemî gava hedefa me ew e ez keme gazî û kes û heval û kes û karê dixwe li vêre. Yanî tifaqî geleka baş e û ez bar nakim li Ewropa xirê bajêr wekî bajêrê me bi tifaq bû êk. Gelek baş e. Li vî li vî bajêrî kongirên here muhîm anku here giring û konferansên here giring ê me Kurda li vî bajêrî hatine kirin. Ji ber çi we bajêr hilbijart? Ev e çawa bêjî şoreş kalkî ji menteqê hatiye kirin ke nisbet şoreşê me li vî bajêrî ne. Yanî Heidelberg esasê dirustahî her yê Yê Kurdîniyê. Kurdî li Heidelberg e. Yê Kurdîniyê li xerîbiya. Xerîbiya Heidelberg e. Gelek baş e bes xweş e mirov xelkê binyasit an qenceyê lê kî biket li Ewropa ne ya bi sanahî ye yanî ya bi teklîfe wekû pare ya ya bi wext e tu wextê xwe gelek pê veborînî. Gencekê dî wekî te de bişta çi mecbûr im vê henê bo Kurda bikem an bo nimûne xizmeta xelkî bikem. Nabîtin, nabît mirov bi xwe bi tenê bijîtin. Dêdin derfet te bo her kesekê heval û kes û karê xwe ney layik mirovê te bîtin. Çi tişt belaş naçîtin. Yanî em hez kin xizmeta her Kurd bîtin, çi welatî jî bîtin bes taybetî Kurd. Yanî em xizmetkar în bo her kesekî. Ji restorantên here giring li vî bajêrê restoranta wan e ku Alman bi xwe jî gelek gelek hecê dikin, Kurd hemî jî gelek hecê dikin, hemî xelk Ereb têne vêrê qesta vêrê dikin. Ya ji xera giringtir bo me ew e jiyan Ewropa tu bi çi çav dibînî? Tu dibînî wekî berê maye ya bi sanahî ye ya bi zehmet e? Jiyana Ewropa wekî berê maye? Bar bike zor zehmet ketî, giraniyek e û bes Yanî çi bêjime te ferqoyek wisa hey bo babetê tiştê kirîn û met'am û hemî tişt babetê giran bûn heqîqet jiyan ya bi zehmet yedî bes yê karmend bê tu yê şol ketin dê bişê xwe debrînî. Ya ji xira giringtir li dema koronayê de ev gencê henê Halo. Lolo lolo. Gelek baş e. Ji mirinê ji mirinê xilas bû. Bu ev e me keyfa xelkê vî bajêrî gelek hat. Çunke tu şeş heyva mabû bin cihaz. Çar heyv û 21 roja ez Mamed Komayê de ez hemî car dibêjim spasî bo Xwedê û duayê xelkê me. Keş xelkê me bi rehemtir nîne. Ez duayê wan ê rabûyim. Lê çunkê jiyan gelekî bi zehmet ketî li Ewropa. Vêrê heger tu karmend bî li dev hindek kesan bes nan û zik e. Yanî ama aha ha dê gehîniye serê heyvê. Berê hinde cara me gulê dibû da bijin filan kes yê zengîn bûy. Ê me'lîm e. Milyona êk dê zengîn bît. Gelek baş e. Em li Heidelberg di kurdên vî bajêrî bînîn dêjin gelek keyfxweş in. Wekî Berevanî ne dê înşallah Xwedê guldengê hebî. Bar bike ew gelek ji min keyfxweştir in. Gelek baş e. Kanîkî axifneke dibêjin hemî gava xelê ji me çêtir e. Hetmen vê tu wisa bît. Weye. Me qesta vî bajêrê henê kir. Ev bajêrê henê bajêrekî gelekî ciwan bû, sebra min gelek li vî bajêrî hat. Ne ku ji ber caniya vî bajêrê hene. Bajêr yê can e, bes eger kurd û kes û karên te li dewrûberê te nebin, ma ez dê 40 caniyê kem. Canê rojek du roj ya xweş e. Jiyana Ewropa xir şûl e. Yanî hem hemî evê karmend pê şol şol ketin, spêdê rabî deve heta êvarî şolê xwe vêt biketin. Berevanê bûn behsî jiyana vê diketin. Dika çend sala hatiye vêrê û çi kiriye û çawa ye, jiyana vêrê çawa diborîtin û li vêrê çawa xelk jiyana xwe dibede serî. Em hemî gelek bo îttifaq în û bar bike çend berevankanî yê baş bî ji hemî ji me baştir in. Yanî bo xizmetê, bo niyasînê em gelek heş mêvanan jî dike. Yanî eku mêvan tê de nef me şinîka bêhna me tê de. Nisbet bo vê re jî gelek ca bo me hevlê çêbûn. Bo me konferansê çêdibûn, bo me her tiştekê çêbûyê, întîxabatin tiştin. Ewê nehatî, nehatî em zanin ka kî hat kî nehat. Yanî em hemî ew wisa be ku dot rastiyay ne. Em welê dikin, em hesîdî wê ku do çêdikin, em hemî hez dikin em xizmeta gelê xwe bikin, welatê xwe bikin. Min gulê bo got meteka me anku xaleteka me ya bi emr e û li bêrê cî teve bo ma wê 20 salan e. Min jî mirad bû ez biçim afreteka me ya bi emr anku ya bi temen bibînim. Bêj mêka were çawa sebra we li vara tê, hîn çi dikin, hîn çi nakin, hîn çawa rojanê di xwe diborînin. Em gencîn bi zor em ê bi rê ve dibeyn. Ev e kî devera e? Em kî veyne? Devera lay me ne, tabi'ê Heidelbergê ye. Enî be taxekî biçîk. Taxekî biçîk ye, wekî Maltayê û dibêjin Zirka û Gelek baş e, gelek baş e. Silav û rêz. Kak Îskan, çawanî birayê min? Kurd hene, Kurd hene cîran. Kurd hene vara nînin. Çawan e mamo? Baş in mamo? Kurd Kurd gelek e. Kurd gelek hene li va Belê ha dewre berê ma gelek Jiyan çawa diborîtin? Xwedê li vêrê piçekê bi zehmet e. Xerîbiyê çil me kir, xerîbiyê em behdilandîn. Ma ne ser riyê me dibeyanin ya çil me kirî. Ser çû, rî spî bûn, em pîr kirîn vê dinyayê. Gelek baş e. Bi xêzan ve û mal û hemî di vara ne. Belê. Gelek baş e. Hindek hene Kurdistanê xerîbî hîn bînin. Xwedê li Kurdistanê pitir in ji vêrê. Ev bes yanî bo mîsal hindek ay tên bo nimûne yê li vêrê deyk ya li wêrê yan bo nimûne birayê li wêrê. Mam, pismam, hemî li wêrê. Gelek baş e. Kak Beravan we gelek ciwan behsî we bo me kiriye. Em dê demekî digel wan û xêzanê rîn nexarê dibêjin deyka wî ya bi emre bes hinda bi sebr e kes nîne el va dewrûbera xarinêt hecayî ne xar bin da biçin hecayî jî bibînî bila ez qurban gelek sabî. Deyka wî Deyka wî pêşmerge ye. Deyka wî pêşmerge ye gelek ka yanî we dibêjin da çin bibînîn. Nûke hatina me hemiya ne dirust û rast e bo Ewropa. Li vêrê li Ewropa pêkve jiyan nîne. Gelek welata em çûyînê, gelek bajêra em çûyînê. Dê bînê bajêrekî biçîk e, sê çar xêzanên Kurd li wêrê dijîn, ew jî hin têkeliyê li gelê ku dinakin. Tu çi berekedî Heciya. Heciya we çawa sebra te li vêrê te dest gorî. Xwedê manê ez mecbûr im. Ev 28 sal e. Erê walla. 28 sal hiş ez a cihêl bîm, ev ez pîr bîm dawo. Ulva kolana. Ulva kolana. Bes Heciya bû we Kurdistana çend xweştir e hane. Ha bû we Kurdistanê. Ev sê heyvî ez li Kurdistanê. Xweş bû. Çû kîrê? Xwedê ez çûme Dihokê û çûme Zêwkê û. Tu kî Zêwkê? Zêwka Şefîqan ya Ebû an Zêwka Kendala? Ne ya Ebû. Zêwka Ebû. Belê. Ê Heciya gundê ewe xweş e ez gorî. Erê wallahî xweş e. Sebra mirovî bi ca dev hewel gundiyên de jinkê tên sab emro bi axaftan xweş ne bi ca. Ene hemiyê li Dihokê behsê Ferîdayê Hecî Miraliyê. Erê wallahî. Erê walla dawo. Me tê keyfa min bajêrê hewa hat hîm tifaq in. Yani li Ewropayê rastî ez gelek geriyayî me nav me hemî bajêrê dî. Ew Kurdên me li xêr bajêr dijîn em rêzê li wan digirîn. Bes ne wekî hewe heşê ku dû dikin û yanî ez ê yanî tiştekî ecêb heve bo min li Ewropa. Ya me ne kar e hema dawata pêk bene, behiya pêk bene. Seredanek bit em hemî dibêjine ku mala me çend bîkin. Hemî gel min tên nabin eve xesiya me çawa ma bes e. Hemî gel min tên. Hemî. Karê xwe dikin. Erê erê. Tene dîfek ez gorî. Erê bi Xwedê cilkê kurdî dikinê em çîne behiyê dixwe. Me tê van welata ez qurban ne efsane heye mirov eyalî bi xwe dan ket. Înan û birnawa û rewzawa û medresawa û gele te'bê dibînin ew. Me nizam min hemiyet xudan kirîn şeş heft eyal. Tu Almaniyê dizanî ez? Na wala. Tiştekî nizanî? Ne. 26 sal ez qurban. Qe teke te telefon kir te behsê îskanî kir. Hema te navê îskanî got ez zam te behsî wî ye. E hema ev e ye ge çi dî nizanim. Gelek baş e. Kurdin her çar parça me li vî bajêrê dîtin. Her çar parça xwe dikin xudan li êk û du. Ev pêngavên gelekên ciwan in. Eva henê hemî bajêr welê bin ma dê çil dinyayê bila bila hemî we bikin. Hema Ma her me welatê xwe yê law em li xerîbiyan bila eleqem bi welatê xwe baş bîn vara. Ew xwe ya rastî vê tu vê pisyarê şiva bajê rê dî bikî. Ka em bo Susan e. Belê e. Yo me elhemdullah me çi kêmasî li gelik nîne. Yanî heke te gotî Kurdê her pênc parça ge xwe yê di Qewqasya jî li vêrê. Em hem yê li vêrê hîç wextekî me cudahiyek neyêxistiye navbeyna yek û du. Em hemî jî wekî aîlekî ne. Tiştê Almana gelek bo te yê xerîb û ne bi dilê te bû. Menî wekî çi xwarinê tu wate xwarîne? Xwedê ez xwarinê tu hece nakim. Tu çi xwarin wiha ne metê? Hema pitatin. Wellahî hema pitatin û û niza hinde tiştê ew kirim ku ma kirim ke tosan ez hece nakim. Ez hece nakim. Bes zadê xwe tabîî ez lênim û û hindî tu heskî kurdekiş dihokê hatî nebîye li min ne bi demê van. Xwarina te a xwarê. Hindek tu nevêrê dibînin û heyvekî dimînin 15 roja dimînin û hejî nekin çi neve. Û xêr nema li Ewropakî berê. Ne xêr nemaye. Ev hînê em hatîn ya xweş bî em çar heyva mayîn hemî eyalê min li co wergirt û em çûn ez pêş xirave çûm behcetê tiyê min hat ez birim du ca Min tewqî kir û cinsiyet xwe ra Ya sanahî bû. Ferhat cara çendê tu Ewropa? Cara bîstê teqrîben. Baş hindekê teyn bûn û min min û me te jî axift me got hindekê teyn bûn û xaniyayê difiroşin û yanî vêt em wan bi wan diyar bikin Ewropa ew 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 di xeyala me de xtin berê Kurdistanê û. Tiştekê Kurda hûr dibêjin birên dengê diholê dîr xweş e. Ê te dengê diholê çawa dît? Gelek ya nexweş e. Gelek a nexweş e. Gelek. Em tikê te xwe meselan bû 20 roja 15 roja bên dê hefteyekê pênc roja bên bêname Kurd bî. Carek ku dem zivrî ne. Û tu tu dibînî çend bi zehmet e Gelek zehmet. Çend şûl dikin. Û saet pêncê sibê dê çine şûlê heta pêncê êvarê, pêncê dê hên dê kevin heta roja poj. Yani çi xweşiyê nabînin. Yani bo nimûne berevan ew ê dibîstin ya nexweş e. Ê co co po xilas poy met'emeyê teyn, cihê teyn, şû amilê teyn. Xelkî hey. Xelkî hey. Bi xwedê hatina xelkî xelet e. Gelek baş e. Ev ke min gencek li vêrê dît gote ve 16 sal e. Ez li vêrê îşta îqame min newergirtiye. Gelek li vêrê îşta 20 û êk li dev min, êk li dev min ev e 26 sal li vêrê îqame nîne. Zor zehmet e yanî ez hêvî dikem, rica dikem kes û kar û birayê me û mirovê me kes qesta vî welatî neket bo pêşkeftin vî welatî nemaye. Barûke xelkê Elmanya vê gavê gelek yê ji derkevî ji Elmanya çine dewletê dî anî wekî Emrîke wekî dewletê dî Îcarî bû me em penaber em şinîka bihîne vara geleka bi zehmet e. Ez çûme Efrîqya û ez çûme gelek welatan dibînî Elmana ev Elmanê zengîn namîne li vara. Namîne li vara çine wêrê dijîn, çine Dubey dijîn. Ew Elmanê li Kurdistan jî dîtin gelek hejê dikin. Keke Wervîn 2022 de yan 23 de bî ez neyme te pişt rast im. Ew diyek ehsayiyeke li Elmanya hate kirin Xîlalê wê salê de, di mawê wê salê de 750 zar kes yanî keyfa xwe, rexbeta xwe yê ji Almanya derketîn. Êk ser kombîneka bepele hate kirin. Yanî salane ev aleme ya tê te di Almanya de Boçî 750 ev sala ji Almanya derketîne çi xelel di me de ye, çi kêmasî. Almanya ber hindek welata gelek xweştir e. Yani tu ta tu çû gelek welata. Yani hindek welatê teyn me nev taxitna ser me bina mal yani gelek welatên teyn taybet Skandinavya yani hema hin be defa gelek erê erê gelek Almanya taybet em li vî bajarî ya ji me ve em li Duhokê. Yani em çine bajarekî dî ji niye em zanî em ê li Ewropa. Ew rast e. Baba gelê min û berevanî lê da me xwe havdin. Va paraş kî vetin heqî dikê ta ez gorî bêjne me. Bereva qaneh dikitin û dê eva te hevî digot sibayê de dizma dê çi. Birehma dê birin. Birê jî. Ya. Xwedê me te tu şans ez qurban. E me me te tu çi me te vêrê ta tu çe Kurdistanê û da ji Kurdistanê çi emrê. Erê walla. Ê paş çê nebû? Me heval hebîn bo min nexweştir bî, dot mamê tu hat gel min bîn. Got cih teyarê danîne. Min parê xwe dan, min cinsiya xwe da vê. Xêra tê de înşallah. Axo tu ji vê tu şê ji vê li biçiya emrê. Ya çoy me hecê. Tu çû Ere ez a çoy. Xwedê şewe razî be. Me heca dirij ya kirî bes diya umrek a dî jî bikî. Me hez kir me umrek kiribaye. Yan jî hindek welatan de çi ye baş û xirab li hemî ca hene. Bes kurd hemî êk nabin yanî bi zehmet in dibînî hemî wekî xêzanekê bin bo nimûne sed du sed xêzan li bajêrekî bin hemî pêk ve kom bin xweşî û nexweşiya xwe li bikene xudan lê got û ew dê gelek ya bi zehmet bîtin. Kurd li vî bajêrî him de cara wisa dirê neqarê mala qet berevanî wan a. Gelek xêr a. Mamit min ku hemî berniyas in bajêrê Duhokê nav devera Badînan. Xelê xirbat niyas in.